Rêhana, ya ku li navenda Edhî ya Keraçî dijît, dayik û bavin xwe nanyasît. Dokumentên navendê didin zanîn ku demê Rêhana ji dayik bûy, yekser ew birin bo xaniyê sêwiyan. Piştî salan ew mezin bû û niha ji bo heman rêxistinê kar dike û zarokên sêwî xwedî dike. Ez dayik û bavê xwe nanyasim. Dayik û bavên min ev xelkê evê ku li vêrê ye. Wan ez mezin kirim û evînî da min. Bingeha Edhî, xwarin, perwerdê û cihê xewê dide zarokan. Ev bingeh bûye mala wan. Edhî, rêxistineka nehikûmî ye ku budceya wan ji xêrxwaza tên. Li seranserî Pakistanê 18 bingehên wan hene ku bûne mal ji zêdî 8000 kiç û kuran digel kesin bi temen yên xwedî pêdawîstiyên taybet. Raportên dawî yên rêxistinê didin zanîn ku piraniya zarokên li ber deriyê wan tên danîn kiç in. Birêveberê rêxistinê Feysal Edhî di wê bariyê de ye ku sedema hiştina kiçan li ber dergehê mala sêwiyan ew e ku di kultûr de her dem kiç wekû barekê giran tê dîtin di nav malbatê de. Amadekirina bûkê barekî giran e. Dayik û bav hizir dikin ku ne tenê keçê çi dahat nîne, lê her wisa komkirina pere ji bo şîkirinê jî gelek e. Ne tenê li Pakistanê kêşeya sêwiyên kiç heye. Loma Profîsor Nebîl Zubêrî dibêje, Çareya vê kêşeyê ew e ku wekhevî di navbera jin û mêran de hebe û zêdetir rê bidin jinan ku kar bikin. Li dema civak ji serdemê çandinê û sazkariyê bo serdemê dîjîtal bête veguhastin, şiyanên hizrî giringtir in ji şiyanên madî. Û niha tu dikarî civakên serdemê dîjîtal bibînî, ew ên razî li ser hevsengiya di navbera her du regezan de. Çalakvana mafê jinan û birêvebira rêxistina sêwiyan ya bi navê Awret Mehnaz Rehman dibêje, Eger yek bixwaze guhartinê di rewşa jinên Pakistanî de bike, divê hikûmet alîkariya jinan bike bi hemû pêwîstiyên wan. Talîm, îqtisadî terekkî. Hikûmet divê perwerda bê pere terxan bike. Her wisa divê rewşa aborî û saxlamiya ji bo jinê baştir bike. Girîng e jin zanyarî li ser hemû babetan hebe. Di demekê de ku rêxistina Edhî bûye mal ji bo gelek zarokan, Neteweyên Yekgirtî dide zanîn ku nêzîk 4.2 milyon sêwî li Pakistanê hene. Tevî alîkariyên rêxistinên xêrxwaz û hikûmetê cihê van hemû zarokan nîne.